Ji bo xwedîderketina li keça Kurd Pekrewan Ferînaz Xisrawanî duh li bajarê Efrînê meşik hat lidarxistin û tê de hovîtiya rejîma Êranî hat şermezekirin. Û di vî meşê de hin deste û sazi beşdar bûn, ji wan jî Tevdem, Hevpeymaniya Niştîmanî ya Demokratîk ya Sûrî û tê zanîn bi vexwendina Xweseriya Demokratîk ya bajarê Efrînê ev meş hat lidarxistin. Êrişa bîtûnî ne ser jinek e, êrişa ser namûs û şerefa Kurda ye. Êrişa ser hemû nirxên Kurda ye. Tabî niha rejîma Îranê ji berê de dijberê Kurda dike. Ji berê de naxwaze Kurd xwedî maf bin, xwedî heq bin. Piştî ku mirov û kesên beşdarî vê meşê bûne pê metmayî bûne, rakirina alên serxwebûnê yê Sûriyê ji hêlên alîgariyên Hevpeymaniya Niştîmaniya Demokratîk ya Sûriyê ve. Ev jî gelek pirsan bi xwe re tîne. Ma gelo bendora şoreşa Sûriyê li van bûyerên dawî yên ku li Îranê diqewimin heye lê na? Em wek Tehaluf Wetanî Demokratî Sûrî beşdar dibin li Efrîn tevê birayên me yê Kurd. Em li Sûriye vê derê tevê şoreşê Mehabad dibin. Wekî vê derke me êrîş dît, me zulm dît. Li Mehabad jî şoreşek çêbû li destê cin, li destê Mehabadê Kurdê me yê Îran li derketin li hember diktatoretê Îran. Em ke muarede li bi wan re dibin li hember êrîşê li Kurda dibe, li Sûriye dibe, li her derî dibe. Û di dawî de çend gotin hatin kirin ji aliyê nûnerên desteyên yên ku beşdarî vî meşê bûne û di gotina xwe de tekez kirin xwedîderketina li Şehîd Ferînez û pişt dan birayên xwe yên li Rojhilatê Kurdistan û ev meş piştre li Meydana Azadî bi dawî hat. Ferînaz, nemirê Ferînaz tu xema mexe. Hîro YPK û YPÇ Rojava pê te tê wek lê mişte tu tu xema mexe. Em lehengê Mezlûm Dogan in, em lehengê Qadî Mihemed in. Bi pir al û bi yek slogan meş bi rê ve çû. Li dijî rejîmekê kiryanên xwe ne cuda ye ji rejîmê din yên ku li beşên din yên Kurdistanê hakimiyeta xwe tê de dimeşîne. Tê pirskirin, Mongel û Şehîd Firînez wê bibe mîma şoreşa li Rojhilatê Kurdistanê? Ciwanî Biş Orient News, Efrîn.